Gel dengê Kurdistanê ye. Ji navenda nûçeyan a Radyoya Dengê Gel dem baş îro 29 Îlonê 2025 duşem. Li Brukselê saet 15 li Amedê 16. Guhdarên hêja em ê nûçeyan pêşkêş bikin, dem dem azadiya Rêber Apo ye. Li Çiyayê Bagokê tevgera leşkerî. Li Çiyayê Bagokê yê navçeya Nisêbîn ya Mêrdînê tevgera leşkerî çêbû. Hat ragandin ku bi gelek wesayîtên zirxî leşker şandine herêmê û li hin deveran wesayîtên zirxî hatine bicîkirin û bendên kontrolê hatine danîn. Hate diyarkirin ku tevgera leşkerî ya ku serê sibehê dest pê kir didome. Profesor Enzo Traverso piştgirî da banga Rêber Apo. Yek ji entelektuelên navdar ê Ewropayê dîroknas û teorîsyenê siyasetê Profesor Enzo Traverso piştgirî da banga Rêber Apo û derbarê mijarê de nirxandin kirin. Nirxandina Traverso bi vî rengî ye. Meseleya neteweyî ya Kurd ketiye zivirînokeke dîrokî. Pkk biryar da ku dest ji tekoşîna çekdarî berde xwe fesix bike. Veguhere avaniyeke ku demokrasiyê diparêze, bi rê û rêbazên aştiyê tevbigere û veguherandina sosyalîst pêk bîne. Ev biryar bêguman tercîheke gelekî zehmet e. Bi dîtina min divê çepa cîhanê bi rengekî erênî vê veguherîna stratejîk pêşwazî bike û wêrekiya mirovên ku ev biryar dane pîroz bike. Niha demeke nû ya siyasî dest pê kiriye. Dibe ku ev pêvajo bi rewşeke ne diyar, zor û zehmet û astengiyên nayên payîn dagirtî be. Lê belê ji bo rêveçûnê her tim pêwîstî bi wêrekî û biryardariyê heye. Pêvajoya aştiyê bêyî azadiya fîzîkî ya Rêber Apo bi ser nakeve. Nivîskar û wergervan Bekir Derwêş têkildarî pêvajoya aştî û civaka demokratîk ya li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyê û girîngiya azadiya fîzîkî ya Rêber Apo ji ajansa ANF'ê re nirxand. Bekir Derwêş got ku gelê Kurd aştîxwaz e. Di bin rêbertiya Birêz Abdullah Ocalan de gelek caran agirbest ragihandiye, gelek caran daxwaza aştî û çareseriyê kiriye. Kurdan heta niha xaka kesî dagir nekiriye lê her tim xaka wan hatiye dagirkirin. Ji bo vê jî divê dewleta Tirk ji şerê 50 salî dersan bigire û pêvajoya aştî û civaka demokratîk ku bi însiyatîfa Birêz Abdullah Ocalan hatiye destpêkirin, weke firsendeke dîrokî bibîne û gavên şênber bavêje. خۆی ئەگەر ڕاستی تەوێ ئەگەر تورکەکان ئاشتیان ئەوێ و ئاشتیخوازن و ئەیانەوێ ئاشتی بەرقەرار بێ لە تورکیا و لە ناوچەکە بە گشتی ئەبێ یەکەم هەنگاو ئەوەیە کە ئاپۆ ئازاد بکرێ چونکم ئەم ئاشتیە بەبێ ئازادبوونی ئەو بەڕێوە ناچێ و ئەو قەولی فەسڵ لە لای ئەوە. ئەو دامەزرێنەری ئەم حیزبەیە و دامەزرێن و ئێستا جەماوەرێکی زۆری هەیە یانی ئێستا ئەو حیزبەی کە ئەو دایمەزراندووە تەنها لە یەک پارچە نییە لە هەموو شوێنەکان بڵاو بۆتەوە جمهورێکی زۆری هەیە بۆیە ئازادکردنی ئەو زۆر پێویستە بۆی ئەم پرۆسەیە بەرەو پێش بچێت ئەگەریش نایانەوێ پرۆسەکە سەر بگرێ و ئاشتیان ناوێ ئەوە بۆیە نایانەوێ ئازادی کەن ئەگەر ڕاست دەکەن و ئازاد ئاشتیان ئەوێ ئەبێ ڕێبەر ئاپۆ ئازاد کرێ. وەڵاهی من نازانم، بەڵام ئەوەی کە ئێمە هیوایەکەین و تەمەنایەکەین و ئاواتەخوازین ئەوەیە کە ئاشتی بەرقەرار بێ لە ناوچەکە، لە باکوور، لە ڕۆژئاوا، لە هەتا لە باشووریش، یانی ئەوە کە لەوێ ئاشتی بەرقەرار بێت تەئسیری لەسەر ئێرەش هەیە، یانی بۆیە ئەو پرۆسەیە ئێمە هیوا بەو هیوایەین، یانی ئاواتەخوازین کە ئاشتی بەرقەرار بێ و ئاپۆش ڕزگار بکرێ و مافی خۆشیەتی ڕزگار بکرێ، بۆ ڕزگار نەکرێ، یانی مافی میللەتەکەیشی پارێزراو بێ. و ژیانی خۆشی پارێزراو. Li Den Haagê li ser xweseriya demokratîk semîner hat lidarxistin. Di semînera ku ji hêla Demnedê ve li bajarê Den Haagê Hollanda hate organîzekirin de ji pênc welatan çalakvan hatin cem hev. Semîner bi tevlêbûna 30 çalakvanan saet 11 sibê dest pê kir û heta 18 êvarê dewam kir. Her wiha di semînerê de pênc mijarên cuda hatin nîqaşkirin. Ev mijarên sereke yên ku di semînerê de hatin nîqaşkirin bi vî rengî ne, Konfederalîzma demokratîk, avakirina welatekî nava welatekî, eniya neteweyî ya demokratîk, NDF, entelektuelên xwezayî yên kenyayî û plansaziyên jiyana global. Beşdaran destnîşan kir ku semînerê ezmûnên ji erdnîgariyên cuda anîn cem hev û di çarçoveya paradîgmaya modernîteya demokratîk de ji bo tekoşînê zemîneke hevpar pêşkêş kir. Şehîd Robîn Bakir li ser gora xwe hat bîranîn. Gerîla Robîn Bakir ku li herêma Herekolê di 28 Îlona 2020 an de di şer de şehîd bû, li navçeya Seyhan a Edeneyê li ser gora xwe ya li Goristana Küçükoba hat bîranîn. Li gel malbata Bakir her wiha nûnerên gelek rêxistinên civakî yên sivîl û partiyên siyasî yên li bajêr tevlî bîranînê bûn. Di daxuyaniyên bîranînê de îşaret bi pêvajoya ku Rêber Apo daye destpêkirin û keda şehîdan a ji bo gihîştina vê astê ya pêvajoyê hat bibîrxistin. Bîranîn bi dirûşmeyan bi dawî bû. Şervanên Qesedê, Qesede nûner û îradeya gel û baweriyên Sûriyê ye. Serokê Hikûmeta Demkî ya Sûriyê Ahmed El Şara Colanî destpêka vê mehê Qesede û Rêveberiya Xweser a Sûriyê kir hedef û îdia kir ku gelê Kurd temsîl nakin. Şervanên Hêzên Sûriyeya Demokratîk Qesedê nerazîbûn nîşanî vê daxuyanî dan û gotin, Qesede temamiya Sûriyê temsîl dike. Ne tenê gelê Kurd û Bakur û Rojhilatê Sûriyê di heman demê de hemû pêkhateyên Sûriyê temsîl dike. Lê belê Colanî û hêzên ser bi wî ve temamiya Sûriyê li aliyekî Erebên Sunnî jî temsîl nake. Şervanên Qesedê destnîşan kirin ku wê xaka Sûriyê biparêzin. Navê min Stêra e min eşair erebiye yani min quwad el qesede zada yani qesede tumessil iradetina yani iradet el yebec û iradet el qaid keman yani qesede تمثل إرادة الكل العشائر والقائد كمان بيجي برخدانا قسدة. نتواجد ضمن قوات سوريا الديمقراطية من جميع المكونات في الشعب السوري المكون العلوي والمكون الدرزي والمكون السني والسرياني والآشوري ويوجد حالة تعايش ما بين الجميع على جميع الجبهات والمساواة بين الكل. Ez wek hevaleke jin cihê xwe di nava Qesedê de digirim. Qesedê ne tenê netewekî digire, her netewek di nav me de heye bi hevdû re jiyan dikin, Dirzî, Ereb, em Kurd in, Suryanî ne, em hemî bi hevdû re jiyan dikin, bi hevdû re diçine çeperê şer. Em ne tenê ji bo Rojava jî şer dikin, em ji bo Sûriyeyê giştî şer dikin û em amade ne Sûriyeyê giştî jî biparêzin. نحن كقوات سوريا الديمقراطية جاهزون لأي حرب ولأي تهديد على داخل سوريا لكي نحمي أرضنا وشعبنا وأهلنا. سوريا الديمقراطية نعاهد ونقول لجميع مكونات سوريا أننا جاهزين وسنكون على أتم الاستعداد ونكون الدرع الحامي لتصدي ولأي اعتداء خارجي وداخلي. نحن جاهزين وتعيش قوات سوريا الديمقراطية أمن وأمان لجميع مكونات سوريا ولجميع الشعب السوري. Xwestin vê taliyê henderî Sûrî de tevlevîke herî mezin derxin navbera Kurd û Ereba de. Ev tişt ne rast e. Kurd û Ereb yek in. Em hemû bin alekî de kar dikin. Heger ev tişt dixwazin isbat kin, gerek e herin mezelê me yê şehîda bînin. Mezelê me yê şehîda hevalekî Kurd e, hevalekî Ereb e, hevalekî Siryan e û vê tiştê me de jî şer de jî isbat dike. Şerê Reqayê, şerê Dêrezorê vî tiştî isbat dike. Hevalekî Kurd bû, hevalekî Ereb bû, hemû sengerê şer de mil milê hevdû re şer dikirin. Ev tevlevî hemû çêbû, ev bûyer qewimî Sûrî de ev tişteke ne rast e. Em jî weke Qesedê em rê nadin va tişta û çi bar jî werê ser pişta me em ji her derî re amade ne, hundirê Sûrî de her derî bê em jê re amade ne, em weke endamê Qesedê. Şîrovekarên siyasî yên Iraqê derbarê sepandina cezayên Ewropa yên ser Îranê û bandora wê ya li ser Iraqê axifîn. Yek ji hawîrdekarê sereke yê enerjiyê ji bo Iraqê Îran e. Ji bo cezayên li ser Îranê dibe ku Iraq ji vê yekê para xwe bigire. Wê ev jî bandoreke neyînî li ser Iraqê bike. Nebîl got ku bihayê dolar bi fermî û paralel di bazara Iraqê de firehtir dibe. Ji ber ku Iraq ji bo Îranê stratejîk e û got, Ji ber ku pêwîstiya Iraqê bi kel û pelên Îranê heye, wê ew jî zextê li ser dolar bike û bandorê li ser bazarê çêke. Cezayên Ewropa ji cezayên berê yên Amerîkayê ne cuda ne. Lê wê bandorek berbiçav li ser cudahiya nirxê dolarê fermî û bazarê de bike. Li gorî Nebîl eger gaza Îranê were birîn wê Iraq rû bi rûyî qeyraneke mezin were. Eger Bexda di warê beşa enerjiyê de alîkariya ji bo Îranê dewam bike wê rastî gelek cezayan jî were. Şîrovekar Xazî Feysel jî li ser heman mijarê axifî û got, Dorpêça Neteweyên Yekbûyî di warê çek, pîşesazî, leşkerî û uranyûma dewlemendkirî de ye. Bêguman ev jî bilî hedefgirtina komên çekdar her wiha gefê li ewlekariya Iraqê, Sûriyê, Lubnan û Yêmenê ye. Ev sedem hemû Îranê dixe nava pevçûneke metirsîdar ya bi Amerîka û hevalbendên wê re. Her welatek ku van cezayan binpê bike wê rastî cezayên aborî yên giran were. Xazî Feysel herî dawî got ku Îran bi riya peyman, banka û şîrketên xwe Iraqê vediguherandiye torek têkiliyên aborî, çandî, bazirganî, qaçaxçîtiya petrolê û pîşesaziyê. Li kampa Nereb ya Helebê 20 kes hatin girtin. Hate ragandin ku beriya niha bi du rojan li kampa Nereb ya penaberên Fîlîstînî cîwanek ji aliyê hêzên çekdar yên girêdayî desthilatdariya Şamê ve hatibû kuştin. Piştî bûyerê du endamên çekdarên desthilatdariya Şamê rastî êrişa bi kêran hatin. Ji ber vê yekê hêzên çekdar yên Şamê xizmên cîwanê Fîlîstînî jî di nav de zêdetirî 20 kesan girtin bin çavan. Kampa Nereb yek ji kampên penaberên Fîlîstînî ye di sala 1949 de hate vekirin û girêdayî bajarê Helebê ye. Ji Koleja TEDê ya li Amedê fermana tenê bi Tirkî biaxivin. Koleja Diyarbekirê ya TEDê rûyê dewleta dagirker û nêrîna li pirsgirêka Kurd bi helwesteke sosret derxist holê. Koleja navborî di çarçoveya 26 ê Îlonê cejna zimanê Tirkî de zarokên dibistanê daxistin qadan. Kolejê dövîzên pênasa Tirkî dikin bi zarokan dan hilgirtin. Di meşê de fermana Karamanoğlu Mehmet Begê Tirkî ferz kir û ji bilî Tirkî hemû zimanên din qedexe dikir bi zarokan dane xwendin. Vê helwestê li nava Amedê rê li ber bertekan vekir. Di fermana Karamanoğlu Mehmet Beg de wiha tê gotin. Ji vir û şûnde li dîwanê, li dergehê, li çargehê û meclîsê û meydanan ji bilî Tirkî dê bi tu zimanên din neyê axaftin. Malbatên zarokan jî bertek nîşanî vê helwesta faşîst dan. Rêveberiya kolejê piştî bertekên gel ferman ji ser hesabê xwe yê medya dijîtal rakir. Neteweyên Yekbûyî zextên li ser parazvanên mafên mirovan zêde dibin. Sekreterê Giştî yê Neteweyên Yekbûyî Antonio Guterres di hevdehê Îlonê de rapora derbarê parazvanên mafên mirovan de ji raya giştî re eşkere kir. Rayedarên mafên mirovan yên Neteweyên Yekbûyî derbarê raporê de dîtinê xwe anîn ziman. Alîkarê Sekreterê Giştî yê ji Mafê Mirovan yê Neteweyên Yekbûyî Îlze Brands Kairys derbarê raporê de got, Kêmbûna gilî û gazinan ya hin aliyan ve nayê wateya pêşketinê. Atmosfera tepisandinê giran e û her diçe giran dibe. Dîrektora New Yorkê ya International Service for Human Rights Madeline Skinner jî got, Dewlet dema ku kesên bi Neteweyên Yekbûyî re diaxifin ceza dike, êrîşî malbatê wan jî dike. Di rûniştina konseyê de parazvanên mafên mirovan yên ku zext li wan hate kirin jî axifîn û dewlet û desthilatdarî sûcdar kirin. Berdevkên Awustralya, Kanada û Zelanda nû axifîn û bal kişandin ser zextên li ser civakên sivîl û bal kişandin ser zextên li ser civakên sivîl. Berdevkê Çekyayê rewşa Aleksey Gorinov ku li Rûsyayê girtî. Danîmarka rewşa Abdulhadî Al Kawaya ku li Behreynê girtiye. Raportorê taybet yê Fîlîstînê jî rewşa Fîlîstînê kir rojevê. Almanya rewşa girtiyên li Rûsya, girtiyên li Îranê, li Hong Kong û li Misirê kirin rojev. Midûrê Mobilîzasyon û Kampanyayê ya Mafê Mirovan Elîse Golay bange kir û got, Ji bo tekoşîna li dijî binpêkirina mafan û bêcezahiştina welatan, Divê Sekreterê Giştî hemû dozan bişopîne û zextê li wan dewletan bike. Guhdarên hêja me nûçe pêşkêş kirin dem baş.